Belê temaşevan hêja niha em ê biçin Cinêfê li cem Behzad Diyab siyasetmedar ji bo ku em zanyaran zanyariyan bêtir werbigirin jê dema te baş bi Behzad. Ser çava gelekî bi xêr. Mamoste zanyariyên dawî li ser Kongreyê Cinêf sê çi ne? Bi rastî tiştek welê nîne yanî tiştekî welê xuyayî niha danûstandin bi şêwekî xêr mubaşer yanî lîqaat û danûstandinê xêr mubaşer di navbera şanda nîzam û hey'a ulya mufawadata ê muarada ne lijna mufawadata hey'a ulya. Li ji bo bendê sêzdehê û çardehê ê biryara Meclis-il Emin yê 2254. Lê tiştekî wilê pêşketinek xuyayî an zelal nîne heta niha. Belê mamoste, îro enekesê xwepêşandaneke li Cinêfê li dar xist û hûn jî tê de beşdar bûn di wê xwepêşandanê de. Nerîna te de wê ev xwepêşandan Wê bandoreke bilîze li ser doza Kurdan di Cinêv sê diya na. Niha berî vê ez dixwazim welê tiştî dî jî bêjim ji ber ku ev hinek dost û madostê me yanî ê li wê dê ê malûmatin dane me û ev pêşketina niha di danûstandina Cinêv de nebûyî li benda rûniştinekî ne diyar e rûniştinekê di navbera Lavrov û Kîrîdeyê çêbê. Ew rûniştina di navbera her duka de yê rolekî bileyzê di pêşketina wê de yan paşketina wê de. Yanî bêhtir li benda wê ne lê hê ev nehatiye e'lankirin. Lê bi nisbeta xwepêşandana bûyî di pêşiya Meqerê Umma Mutehîde de bi rastî yanî tu bêjî rolek welê dewrek mezin yê hebê û tesîra wê û ewa wê helbet ne lê şêwek bû piştgirî bû ji şanda ku yanî taybet şanda Sûrî re û Kurdê me jî nav de ne piştgirî ji wan re bû di do mesela e'lamê yanî gelek qenewatê tilfizyonî ê Ê ji derve gelek hatin, bêhtir ser mesela pirsa kurdî. Yek ji wan qenata Plus Frinsî zêdeyî ribek saet mire kirin. Bêhtir li ser pirsa kurdî sekinîn, li ser meclisê, ser meclisil kurdî, li ser îdara zatî. Yanî meselek elamî rola wê hebe. Lê wekî dî yanî ne tiştekî bila em welê tê hêvînê mezin ser vê meşê girê nedin yanî. Belê mamoste Behzad, tu li Cinêfê ye û tu dibîne di nerîna te de wê Cinêf sê wê krîza Sûriyeyê çareser bike yan na? Bibûre wela pirsa te ne gelekî Ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Tu li Cinêfê ye û tu dibîne ku Cinêf sê çawa birêve diçe. Nerîna te de wê Cinêf sê wê krîza Sûriyeyê çareser bike yan na? Niha bila em welê bi şêwekî zelal. Niha mesela Sûrî nema ne distê Sûrî de ke rejîm û ne distê miletê Sûrî de ye. Bûye meselek eqlîmî û duwelî. Îradatên duwelî ew in yê ku Tişta bixwazin yê pêk bînin mesela Emerîka û Rûsya ye. Yanî bi rastî jî mesele destê wa de ye. Ew hêvînê mezinê mezin nîne, yanî nînin ku ku bila em wî li hêvînê mezin. Lê gaveke muarada tebîî ye, yanî muşareka wê tê de ne şaş e, de bidê xuyakirin ku dixwazê çareserek Helek siyasî ji problema Sûrî re were danîn. Cilikê di bin rejîma Sûrî de bikişîne. Ji ber rejîm heta jê bê û Rûsya piştgiriya wê dike helbet yê li ber daxwaz û xwestekê miletê Sûrî wê newê. Mamosta em dixwazin ku tu bi me re bi niha jî me mêvandariya Zekeriya El Husarî lîkolîner ji li stûdyoya Arkê kiriye dema te baş be mamoste tu çawa pêşketin Cinêv dibîne? Xwe diyar e ino pêşketin tune ye û diyar e jî ino hewlê tunebûna ew dawîbûna Cinêv sisê were kirin û bi nêrîna min jî Cinêv sisê bi xwe têk çû. Dema ku Rûsya û rejîmê nikarîbû hevalbendê xwe bixistana bikirina piranî di şanda opozîsyona Sûrî de. Ez dibêm xuya bû pêlanek hebû ku şanda opozîsyona Sûrî piraniyê wan ku hevalbendê Rûsya û rejîm û Êranê bin û her wiha karibin dan û istandinin şeklî bes wêneye be û taliyê tiştê ku rejîm dixwaze ew bi ser keve, hinek guhartinê wêneyî, şekilî têxine ser hikûmetê Sûriyê û bi têl bêjin wa ev çareserî ye. Ez bêm têk çûye û armanc ew delîla wê jî roja yekem wexta Rûsya dît eno nikarîbû şanderê xwe, hevalbendê xwe bixîne piranî bike piranî nav şanda opzisyonê. Roja yeka yekem a Cinêv Sisê îlan kir ragihand ku dawa kongrekî din dike di 11 Febrayêr de li Miyonixê ji bo guftugoyê ser çareseriyekî bin krîza Sûriyê de. Yanî hîn roja yekem bû Cinêv Sisê Rûsya Lavrov dawa civînek din kir a Miyonix di 11 Febrayêr de. Tê wateyê ino Ti hêvî Cinêv Sisê de nemane, maye ino her du alî, aliyê opzisyonê û aliyê rejîmê wek ku kesekî ku dev li destê xwe dike kî berî kişa raghîne ino min xwe rakişand ji danûstandina. Li benda hevdûne kî berî ê dî xwe vekişîne û têxe sukra wî sedemê têkçûna Cinêv Sisê ez bawer im. Mamoste li ser hebûna Kurdan di nav şanda opozîsyonê de tu çawa tu dibînî wê karibe tiştekî ji doza Kurdî re bikî yan? Bi xwe ez dibînim doza Kurdî bûye dozek sereke. Ne Cinêv Sisê de hemû kongrer û civînê ku pêşerojê çêbin ez bawer im wê diyar be doza Kurdî. Ji ber ku dozek sereke ye. Lê ev guftuguhê ku vê dawiyê çêbûnî eno ê ku amade bûne şanda Kurdî, teban ew şand du minî şanda opozîsyonê ye. Divê em bizanin ew şandê ku çêbûnî ne ser bingehekî milet yan mezheb yan kêmnetew çêbûne. Ew şand çêbûye ser qaîzekê, ser bingehekî rejîm û opozîsyon. Yanî yan tê xwe li wî alî bibînî yan tên wî alî bibînî. Û Kurda jî weke enekesê, weke pelgeha ku ser bingeha ku ser wê esasê derbasî nava opozîsyonê bûnî û tê de mafê Kurdî hinek maf tê de diyar bûnî, dixwe tevlî şanda opozîsyonê dîtin. Lê mixabin hinek Kurd jî xwe di wê de nedîtin, di wê şandê de xwe dîtin di nav li xwe kirin carna bi navê demokrasî, bi navê netewa demokrat, Sûriye demokrat, Yekîtiya demokrat, Rêveberiya demokrat benda pêlana ew we'dê Rûsya bûn ku wan amade bike di Cinêv Sisê de lê mixabin li wan jî hat weke ku tê bîra me çawa li Komara Kurdistanê li Mahabad hat wexta Rûsya destpêkê piştgiriya wê kirî û roj şevekê de bi rejîma Êranê re girt û Komara Mahabad li Kurdistan li Mahabadê têk çû. Roja îro divê ew jî bizanin eno we'dê Rûsya ti carî ne dirust bû û ne rast bû û bi Kurda re û her wa xuya ye hew roja îro li ser zivînê ser erdê ku çawa piştgiriya rejîmê dike û heya nûçeyê we de jî hatin hinek gundê Kurdaxê jî hatine tumba careke din were xapandin. Hatiye xapandin lê ne ez dibêm ne Kurd hemî hatine xapandin hinek ji Kurda hatine xapandin û mixabin heya niha jî naxwazin bi xapandina xwe bidine xuyakirin. Leno xeta rêya vegerê ji xwe re nehiştine. Kaxezê xwe hemî dane alîkî. Yanî metirsî heye ku careke din werin xapandin? Her wiha. Her wiha metirsî her dem heye. Ê min tu bêjî nêrîna min tu bêjî ku heger bixwazî heger ey kongir Cinêv sê be Cinêv 10 be jî bes dema ewilî asta ewilî de. Kurd kenetew ser xaka xwe di distûra pêşeroja Sûrê de tekes bibe, ew tenê ez bêm kafiye di astê îro de ez Belê mamoste, em ê careke din vegerin Cinêfê li cem mamoste Behzad Diyab siyasetmedar. Mamoste eger tu li gel min bi, niha me bersiva mamoste Zekeriya me nas kir li ser hebûna Kurdan di navê şanda opozîsyona Sûriyê de. Di nerîna te de tu weke siyasetmedar tu çawa hebûna Kurdan navê şandê tu dibîne û wê karibe tiştekî ji bo doza Kurdî bikî yan na? Niha bêşek heyîna Kurda di şanda muaredê de tiştekî pêwist e. Heyîna we yanî qadîk pirsa miletekî heye, miletek xwedî maf e, xwedî heq e, Ev heqekî meşrû heqekî wî heye. Lê mesele ne tim girêdayî ye bi muaredê an êdî mesela mafê milet e. Mesela me bi rastî jî ev nakokiyê di navbera me de yanî yekîtiya gotinê, yekîtiya quwetê, yekîtiya rêzbûna Kurda di alîkî dewra wê heye. Lê em bi şêwekî tim nakokî navbera me de hebin û em hevdu qebûl nekin, helbet ev hêza kurdî zeîf dibe û ê dijmin êdî yê wê meselê îstixlal bike û gelek car bi car li ber mafê kurdan nayê. Belê gelek spas ji bo Behzad Diyab siyasetmedar ji Cinêvê til gel me bû. Mamoste Zekeriya em ê careke vegerin li cem te. Dê Mistora careke din pêşinyara agirbestekê li Sûriyeyê kir. Tu çawa vê agirbesta hanê tu dibînî? Bi xwe divê agirbest û vekirina dorpêçkirina ser gund û bajarokê Sûriyeyê ewa biryar bû berî ku Cinêv Sisê dest pê bike. Mefrûz bû û pêk bihata bê ku Cinêv Sisê. Lano biryara 22 54 a Encûmana Ewlehiya Navdewletî diyar e ku ino divê ev xal pêk bên berî ku Cinêv Sisê dest pê bike. Lê pêk nehatin, ew jî lano rejîm dixwaze wan jî bike naveroka danûstandinê di Cinêv Sisê de. Bi rastî jî ê min nizam, ez tim jî min berê jî digot û ez dibêjim ino dema çareseriyê Roja îro li gor hêzên navdewletî hîn nehatiye û ne wexta wê ye ji ber ku tinebûna ew dawîbûna peymana Sykes-Bîko di sedsaliya xwe de îsal hew nexşa ku hatî avakirin ji herêma navarast re divê were guhartin bi navê bawerim bi navê Rojhilata nû, naverasta nû, lê ez dibêm hinek herêm ne hîn ne amade ne ku nexşa wê jî were guhartin bi peymanek nû, bi muahedek nû ê navdewletî. Ji ber wiha ez dibêjim ne gelkî giring e ino em xwepêşindana yan jî tiştna din bikin rengê ku em dengê xwe bigînne bi ciyê biryar. Ez dibêm ji wê giringtir Ino em karibin bercewendiyê doza xwe, bercewendiyê miletê xwe roja îro tevlî, tevlî bercewendiyê hev hêzin navdewletî. Ev siyaseta waqiî roja îro ev e. Zêdetirî wir wilo em nikanin roja îro em bercewendiyê Kurda tevlî wan bikin ji bo ê wan û ê me wê ê me jî bi ser kevin. Lê ku nuqtek tin ez dixwazim tekez ser bikim yekîtiya Kurda. Bi rastî jî ev gelekî axaftin û guftûgo li ser çêbû. Ez dibêm ê ku roja îro amade ne li Cinêv, diyar şanda ku Kurdî a ku li Cinêv sisê, ew şand a ku piştgirî, bergirî di ala Kurdistanê de kirî, bergirî di mafê xak û miletê Kurd de kirî, ê ku bergirî li ber netew û sirûda netewî Kurdî de kirî, ew amade ye roja îro ku ketinê zîndan e, ê ku hatinî kuştin, ew amade ne. Lê ê aliyê ku ne amade, ew aliyê ku ku çarnûsa xwe girê dayê bi çarnûsa rejîmê, ez dibêm ew jî ne gelkî pêwîst e. Em divê em xweşik guh ha jî hebin ku wexta em dibêjin eno yekîtiya Kurda. Munzer Maxûs dibêje ku ew bi hêvî bûn ku hêzên navdewletî fişarê li ser rejîma Esed bikin ta ku krîza Sûriyê were çareserkirin lê tenê fişar li ser opozisyona Sûriyê tenê ew tu çawa vê yekê dibînî? Ew heta radeyekî rast e. Çima fişar ser rejîmê nabe? Ew jî ji ber ku berjewendiyê hew hêzên navdewletî Ne di berjewendiyê wan de ne ku fişarê ser rejîmê bikin, ew di berjewendiyê wan de ne ku rejîm bi ser keve. Rejîm dawiya dê ew dîsa desthilata xwe vegerîne û ew diyar e roja îro li bakurê Helebê, gundewarê Helebê çawa çêdibe ji do heya îro de çi çêdibe li bakurê Helebê. Ez dibêjim pîlana yekê A hinek hêzên navdewletî û sereke Rûsya û Îranê têk çû, pîlana duwam îro pêk tê li ser xaka Sûriyê. Gelekî spas ji bo lîkolînerê Zekeriya El Husarî got îro mêvanê Stûdya Arkê bû spas. Serkeftin inşallah.